Li kampa Holê ya taybet bi penaberên Iraqî nêzîkî 18,000 Mûsilî hene. Tevî ku Mûsil ji destê DAIŞ'ê hat rizgarkirin, gelo çima Mûsilî venagerin bajarê xwe? Komîta Xelkên Mûsilê di kampa Holê de dibêje, piştî nêzîkî 50 malbat ji kampê derketin û çûn ber bi Mûsilê ve. Lê piştî çend rojan careke din zîvirîn kampê. Diya Meryem dibêje ku tirsa ji kuştinê ser nasnamê nahêle em vegerin bajarê xwe. Tevî mercên jiyanê yên herî zehmet de li kampê lê aramî heye. Tirsa ji Heşda Şe'bî ne ji bo birçîbûnê. Em dikarin her tişt û birçîbûnê tehemul bikin. Lê ji Heşda Şe'bî dibêjin ku li nasnameya mirovan dinêrin, heger Sunî be zilaman dikujin û jinan ji xwe re dibin. Ev jî malbateke din e ku beriya çend rojan ji kampê derketibû û zîvirî careke din vegeriya kampê. Hemdiya Hamid dayika çar zarokên sêwî ye û hevjînê wê ser destê DAIŞ'ê hatibû kuştin. Keça wê jî nexweş e û vegeriya Mûsilê bi mebesta dermankirina zaroka xwe. Lê careke din ji Mûsilê derket û ber bi kampê ve vegeriya. Ez diya çar sêviya me, bavê wan ser destê DAIŞ hat kuştin. Min zaroka xwe bir Mûsil ji bo dermankirinê, lê min nikarîbû. Ji min re gotin vegere Sûrî zaroka xwe derman bike. Çîrokên kesên vegeriyayî hişte kesên din 100 carî fikarê bikin beriya ku biryara vegerê bidin. Min navê xwe ji bo vegerê tomar kir, lê malbatên ku ji Mûsilê vedigerin dibêjin rewşa kar û aborî pir zehmet e. Malbatên bê mûçe jiyana wan li wir pir zehmet e. Ji ber milîşên mezhebî me cihê xwe ji Bexda hişt û ber Felûce ve çûn. Li wir di bombebarana balafiran de hevjînê min hat kuştin û pişt re em hatin Qaîm. Ez û her sê zarokên xwe mayne. Kuştina ser nasnamê, birçîbûn, wêranbûn û binçavkirin. Ev hemû sedemên dihêle 18,000 Mûsilî li kampa Holê tevî mercên jiyanê yên pir zehmet li kampê jiyan bikin û venegerin Mûsilê. Li Mûsilê terora DAIŞ'ê bi dawî hat. Lê wê çawa xelkên Mûsilê vegerin bajarê xwe û jiyana xwe normal bikin. Ev pirs diyar e ku bersiva wê nêzîk tune ye. Zana Umer, Dengê Amerîka ji kampa Holê.